Radyoya Dengê Gel, dengê tu yê hawlatiya. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş gudarên hêja îro heftê Gulanê 2024 sêşeme li Brukselê saet 9 li Amedê jî saet 10 e em ê nûçeyên serê sibehê pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. Xizmên girtiyan wê her du şem li ber girtîgehan bêjin deng bide azadiyê. Di dehê cotmeha 2023 an de li seranserî cîhanê li 74 navendan kampanya ji Abdullah Öcalan re azadî ji bo pirsgirêka Kurd çareseriya siyasî hat destpêkirin. Girtiyên siyasî yên li girtîgehên Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê jî di çarçova vê kampanyayê de 27 ê Mijdara 2023 an dest bi çalakiya greva birçîbûnê ya dorveger û demkî kiribûn. Girtiyan ji di çarê Nîsanê de jî çalakiya xwe derbasî qonaxeke nû kirin û dest bi boykotkirina hevdîtinên rû bi rû yên ser telefonê û derketina dadgehan kirin. Di heman demê de malbatên girtiyan jî bi heman daxwazan dest bi nobeta edaletê kiribûn, doh şeşê Gulanê çalakiya xwe derbasî qonaxeke nû kirin. Xizmên girtiyan biryar dan ku her rojên duşemê li pêşiya şeş girtîgehan daxuyaniyan bidin çapemeniyê. Di çarçova çalakiya Deng Bide Azadiyê de ku rêxistinên civaka sivîl û partiyên siyasî jî piştgiriyê didinê, doh li pêşiya girtîgeha Amedê daxuyanî hat dayîn ku yek ji van navendan bû. Dayikên tev li vê çalakiyê bûn, girîngiya çalakiya xwe vegotin. Ji xizmên girtiyan Afîfe Kartal da zanîn ku wê çalakiya xwe ya Nobeta Edaletê bi vê qonaxê bidomînin û got, Em ê çalakiya xwe bi israr berdewam bikin heta ku tecrîda li ser Birêz Abdullah Ocalan hebe wê tecrîda li ser me jî bidome û em ê dev ji vê doza xwe bernedin. Ji dayikan Reşahat Ada jî bi bîr xist ku zarokên wan ji bo Abdullah Ocalan di çalakiyê de ne. Got, Em jî dixwazin Abdullah Ocalan azad bibe, heke ew azad bibe em jî em ê azad bibin û wê gel jî azad bibe. Ji dayikan Meryem Soylu jî got ku heta Rêber Abdullah Ocalan azad nebe tu kesên din jî azad nabin û got divê Birêz Ocalan were bi awayekî fîzîkî were azadkirin. Em êdî ne rakirina tecrîdê daxwaza azadiya Rêber Abdullah Ocalan dikin. Heke ew azad bibe wê edalet bê vî welatî, wê azadî jî bê û gelên Kurd û Tirk bi hev re wek hev wê bijîn. Nazime Boltan jî got, Em êdî li pêşiya girtîgehan di çalakiyê de ne û ev tişt anîn ziman. Hewl didin ku çalakiyên me asteng bikin lê heta em encamekî bi dest bixin wê çalakiya me berdewam bike, em ê xwedî li daxwazên zarokên xwe derkevin. Li Duisburgê bi sedan name ji CPT re hatin şandin. Kampanyaya ji bo Komîteya Pêşgirtina Îşkencê CPT name bişînin ku ji hêla Tevgera Jinên Kurd ya Ewropa, TJK-V, û ji bo azadiya Rêber Ocalan hatibû destpêkirin li Almanya dewam dike. Jin bi pêşengiya Meclîsa Jinan ya Şehîd Asya Yüksel doh li ber Postexaneya Navendî ya bajarê Duisburgê kom bûn. Bi sedan name ji CPT re rê kirin. Jinan beriya nameyan bişînin daxuyanî dan. Gotin em tecrîda giran a li ser Rêbertiya Gelê Kurd qebûl nakin û di her mercî de em ê ji bo azadiya Ocalan têkoşînê bidomînin. Piştî name hatin şandin, jinan dirûşm berz kirin û dawî li çalakiya xwe anîn. Deniz Gezmîş, Aslan û Înan hatin bibîranîn. Bi wesîlaya 52yemîn salvegera dardakirina pêşengên Tevgera Şoreşgerî ya Tirkiyeyê Deniz Gezmîş, Yusuf Aslan û Huseyîn Înan li gelek bajaran bi çalakiyên bîranînê hatin bibîranîn. Li Rihayê bi pêşengiya hewldana 78an li ber navenda kar ya Ahmet Bahçivan daxuyanî hate dayîn. Pêkhateyên Platforma Demokrasî û Kedê ya Riha jî tevli daxuyaniyê bû. Berdevkê hewldana 78an ya Riha Vahîd Akgün got mîrateya ku wan li pey xwe hişt ji bo gelan şoreşgerî bû û ev şoreşgerî îro berdewam dike. Li Stenbolê rêxistinên ciwanan di 52yemîn salvegera dardekirina Denîz Gezmîş, Yusuf Aslan Huseyîn Înan de li pêşiya Navenda Çandê ya Atatürk AKM ya Beyoğlu hat heta Dolmabahçe meşiyan. Piştî meşê li ser navê rêxistinên ciwanan Diyar Soya daxuyanî xwend û Denîz û hevrêyên wî li dijî dagirkerî û hevkariyê têkoşîna enternasyonelîst meşandin. Li Îzmîrê jî Hêzên Ked û Demokrasiyê yên Îzmîrê ji bo bîranîna Denîz Gezmîş, Yusuf Înan. Yusuf Aslan û Huseyîn Înan li pêşiya Navenda Çandê ya Turkan Saylan daxuyanî dan. Berdevkê KESK'ê Nîhat Fîlîs daxuyanî xwend, got, Sînan Cemgîl û hevalên wî li Nûrheqê li dijî faşîzmê têkoşîn kirin. Mahîr Çayan û hevalên wî li Qizildere, Îbrahîm Kaypakaya di îşkenceyê de, Denîz Gezmîş û hevalên wî jî Li Girtîgeha Ulucanlar ya Enqereyê têkoşîn kirin û hatin şehîdkirin. Piştî daxuyaniyê heta qada Gündoğdu meş hate lidarxistin û qurnefîl avêtin nava behrê. Li Edene û Antalya jî Hêzên Ked û Demokrasiyê bi daxuyaniyên cuda Denîz Gezmîş û hevalên wî bi bîr anîn. Kudanê ji artêşa Tirk a dagirker Êrîşên xwe yên ser herêmên paras li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê ranawestîne. Artêşa Tirk a dagirker doh derengê şevê gundê Um El Kêf ê dikeve rojavayê bajarê Til Temir yê kantona Cizîrê topbaran kir. Agahiyên zêdetir li ser vê êrîşê nehatin bidestxistin. Li Mêrdînê 13 siyasetmedarên Kurd bi şeş sal û sê mehan hatin cezakirin. 21 siyasetmedarên Kurd ên ku ji ber Rêveberiya Xweser ya Dêrikê derbarê wan de doz hatibû vekirin, 13 kes bi bahaneya îfadeya şahidên veşarî bi şeş sal û sê mehan hatin cezakirin. Doz di salên 2015 2016 an de li navçeya Mêrdîn Dêrikê ji ber Rêveberiya Xweser hatibû vekirin. Doh jî danişîna biryarê li Sêmîn Dadgeha Cezayê Giran pêk hat. Siyasetmedarên negirtî dihatin darizandin û parêzerên wan beşdarî bûn. Dozger nêrîna xwe ya danişînê ya berê dubare kir û ji bo 21 kesan ceza xwest. Parêzeran jî diyar kir ku di danişîna berê de jî parastina xwe ya li dijî dozger dubare kirine, xwestin miwekîlên wan beraet bikin. Şandeya dadgehê ji bo siyasetmedar Adil Dolçek, Hemdullah Duran, Îbrahîm Ektîren, Mehmet Sidiq Şanli, Nuretîn Ektîren, Remzî Kiran, Sedat Mercen û Zeynep Demîr biryara beraetê da. Şandeya dadgehê li ser îfadeya şahidê veşarî û bihaneya endamtiya rêxistinê Abdulhamît Aksoy, Bedirxan Ektîren, Bedirxan Eye, Bedran Savucu, Cengîz Gezer, Îhsan Demîr, Mahmûd Aktaş, Mehmet Bilgen, Mehmet Sidiq Aksak, Mehmet Şêrîn Eye, Ramazan Ozdogan, Semîh Bilgen û Tariq Ektîren bi şeş sal û sê mehan ceza kirin. Dadgeha Tirk sê sal ceza wekî salek û 24 mehan hesab kir. Yekemîn Dadgeha Cezayê Giran ya Îdirê di doza ku bi bahaneya propagandaya rêxistinê kiriye de siyasetmedarê Kurd Ufuk Demîr bi sê salan ceza kir û ev ceza jî wekî salek û 24 meh ragihand. Ufuk Demîr bertek nîşanî vê helwesta dadgehê da got, Ez di sala 2018 de Ji ber vê dozê hatim girtin, ez di girtîgeha Panosê û Bartinê mame. Piştre qanûna çapemeniyê hat derxistin û min ji vê qanûnê sûd girt, ji dosyayeke din cezayê min hat daxistin. Piştî şeş salan jî careke din ev dosya anîn pêşberî min. Ji bo ku cezayê dane min nekeve ber wî cezayê din û taloq nekin, ceza dabeşî mehan kirin. Bi salan e ez diçim dadgehan û cara yekem e ku bi pêkanîneke wiha re rû bi rû mame. Malbata Şenyaşar bang kir got bila girseya li Wanê bê vê derê. Emîne Şenyaşar doh jî di roja 95an de li beravahiya Wezareta Dadê nobeta xwe ya edaletê domand. Rêxistina Dem Partiya Enqerê û endamên Kolektîfa Demokrasiya Sosyalîst doh çûn serdana Emîne Şenyaşar. Dayika Emîne xwest kurê wê bê berdan û got, Ew girseya ku li Wanê ça kom bû bila li vê derê jî kom bibe. Werin êdî bes e ji vê zilmê re. Sevînç Çakir jî ku kurê wê di hewldana darbeya 15 Tîrmeha 2016 de hatiye girtin ji Emîne Şenyaşar bi bandor bû û li ber Wezareta Dadê dest bi çalakiyê kiribû, çalakiya xwe di roja hejdan de berdewam kir. Hevşaredar Gulbahar Kaya got em ê koça ji Gimgimê rawestînin. Hevşaredara Gimgimê Gulbahar Kaya ji ANF'ê re axivî. Diyar kir ku ji zêdekirina xizmetên binesazî heta bi zêdekirina derfetên kar ew ê çavkaniyan pêşkêşî xizmeta gel bikin. Gulbahar Kaya got, Di wê baweriyê de me ku em ê bi hevkarî û piştevaniyê bi ser bikevin û Gimgimê bigihînin wê astê ku hêja ye. Gulbahar diyar kir ku qeyûm ji pêwîstiyan bêhtir xebatkar li dora şaredariyê kom kirine. Miçeyên wan jî bi çiya şaredariyê daye. Got ev hemû lêçûn in û îsrafkirina çavkaniyan e lê xizmet nehatiye kirin. Rê xerabe ne û av paqij e lê ji lûleyan ava qirêj diherike. Qeyûm gelek saziyên civakî girtine. Divê ev sazî ji nû ve werin vekirin, yek ji wan jî Navenda Jinê ya Savûşka ye û yek jî Navenda Çandê ya Mordem e. Li aliyê din pêwîstiya Gimgimê jî bi binesaziyê heye. Zivistanê Gimgim di bin ewrê toza tarî de dimîne. Bêguman anîna gaza xwezayî ji bo navçeyê girîng e. Di vê mijarê de me dest bi danûstandina kiriye û me dest bi lêkolînan jî kiriye ku lûleyên gazê xwezayî bêne danîn. Şaredar Gulbahar got, Coğrafya me ji ber polîtîkayên ewlekariyê hatiye xalîkirin, razemenî nîne, bêkarî di asta herî bilind de ye, mêtingeriyeke mezin heye û ciwanên me berê xwe didin bajarên Rojava yan jî Ewropa li gel hesasiyeta me ya îdeolojîk jî cihê jinê li qada civakî û aboriyê hîn têrker nîne. Her dever ji aliyê coğrafîk û dînamîkên hilberînê ve cuda ye. Ji bo Gimgimê em plan dikin ku kooperatîfeke xwe dispêre hilberîna berhemên şîr û sewalvaniyê ava bikin. Em naxwazin ku ciwanekî bi tenê jî ji ber hincetên aborî warê xwe biterikîne. Bi hevkarî û piştevaniyê em ê gelek projeyan bi cih bînin û bi ser bikevin û Gimgimê bigihînin wê asta ku hêja ye. YSK encamên teqez yên hilbijartinên 31 Adarê eşkere kirin. Serokê Lijneya Hilbijartina Bilind YSK Ahmet Yener encamên teqez yên hilbijartinên giştî yên rêveberiyên herêmî yên 31 Adarê eşkere kirin, bi lêv kir ku di hilbijartinên şaredariya bajarê mezin de Tevlêbûn 78.22% ye. Yener anî ziman ku akp 12, YRP yek, dem Partî sê, CHP jî 14 şaredariyên bajarê mezin bi dest xistine. Ji 51 şaredariyên bajaran akp 12, Partiya Îyî yek, Partiya Yekitiya Mezin yek, Partiya Yenîden Refah yek, dem Partî heft, CHP 21 û MHP jî heşt şaredarî bi dest xistine. Rêjeya tevlêbûna hilbijartinê jî 78.11% ye. Tevlêbûna herî kêm bi rêjeya 67.34% li Amedê çêbûye. Yener ragihand ku ji bo şaredariya bajaran bi rêjeya 59.63% tevlêbûna kêm Çewlik û 59.76% jî navçeya Rezan a Amedê ye. Yener da zanîn ku cihên ku hilbijartin lê bêne nûkirin jî ev in. Li ser îtirazên piştî hilbijartinên rêveberiyên herêmî yên 31 Adarê hatin kirin, di 22 Hezîrana 2024 an de li navçeya Güzelyurt ya Aksarayê, Pınarbaşı ya Qeyserî, Hîrwana Rihayê û Yildizelî û Güney Kaya yên Sîwasê, li bajaroka Perî ya Mazgirta Dêrsimê, Li Büyük Ariştiran a Lüleburgaz ya Kirklarelî û bajaroka Sağlık ya girêdayî Aqsarayê wê hilbijartin careke din pêk bên. Wê Konfederasyona Jinên Ciwan a Sûriyê bê avakirin. Konferansa Pêşengiya Jinên Ciwan di şoreşê de ku ji aliyê Yekitiya Jinên Ciwan ve hate pêkanîn, Bi xwendina encamnameyê doh bi dawî bû. Di encamnameyê de hate diyarkirin ku konferans bi tevlêbûna 150 delegeyên ji hemû pêkhateyên Sûriyê, Rojhilata Navîn û cîhanê hatiye lidarxistin. Di berdewam de hat gotin nirx û hêza herî bi wate ya ji bo azadiya jinê ji aliyê Rêber Apo ve hatiye dayîn. Di vê bingehê de perspektîf û nexşeya şoreşa jinê diyar kiriye. Li ser vî esasî tişta ku jinên ciwan divê ji bo xwe bikin têkoşîna azadiyê ye. Qibleya azadiyê jî azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye. Di encamnameyê de di beşa ji bo rêbertiyê de sê xal, ji bo têkoşîn û avakirina pergala jinên ciwan du xal hatin rêzkirin. Hat gotin di bin dirûşma kampanyaya Jin Jiyan Azadî Serbixe Azadî de ji Sûriyê heta Rojhilata Navîn ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo Eniyeke berfireh were rêxistinkirin. Di avakirina sîstema konfederalîzmê de jin aktîf rol digirin û ji bo avakirina Konfederasyona Jinên Ciwan a Sûriyê û xebatên pêwîst bikin. Piştî xwendina encamnameyê nameyeke ku li ser navê Yekitiya Jinên Ciwan ji bo jinên ciwan ên Kenyayê hatiye nivîsandin hate xwendin. Êrîşên dewleta Tirk a dagirker yên li ser xaka Başûrê Kurdistanê jî bênaber didomin. Bi taybet bi hevkariya PDK'ê roj bi roj dagirkeriya dewleta Tirk berfirehtir dibe. Çalakvanên navçeya Qeradizê ji ber êrîşan ji ajansa Rojnewsê re axivîn. Gotin sedema êrîşan bêdengiya hikûmeta Iraq û Herêma Kurdistanê ye. Hinek aliyên din ên siyasî jî alîkariya vê dagirkeriyê dikin, divê Kurd vê qebûl nekin. میکانیزمی شۆڕش بگۆڕین بۆ ئەوەی کە بتوانین بە یەکگرتوو ڕووبەڕووی فاشیزم دەبینەوە چۆک بە فاشیزم دابدەین. تورکیا لە هاوپەیمانەتی ناتۆدایە، هاوپەیمانەتی ناتۆ ئیستغلال دەکات بۆ بە بەدەست گەیشتنی بە باشترین بەهێزترین چەکی سەردەم بۆ ئەوەی کە بەرامبەر میللەتی ئێمە بەکاری بێنە و و پێشێلی سیادەی عێراق دەکات و دێتە قوڵایی خاکی هەرێمی کوردستانەوە. لایەنی کوردی و لایەنە سیاسیە کوردیەکانی باشوری کوردستان هیچ فشارێک ناخەنە سەر حکوومەتی عێراقی بۆ ئەوەی کە ئیدانە یان پرۆتستۆی ئەو دۆخە بکات کە ئەو دەستدرێژیانە بکات کە تورکیا دەیخاتە سەر هەرێمی کوردستان. تەمەنا دەکەم لایەنە سیاسییەکان لە هەموو پارچەکانی کوردستان یەکگرتوو ڕووبەڕووی ئەو هێرشانەی داگیرکەران بنەوە کە دەیخەنە سەر هەرێمی کوردستانەوە بۆ ئەوەی بتوانن چۆک بە فاشیزمی ئەو دەوڵەتانە دابدەن. خەڵکی بێ دیفاعی، خەڵکی مەدەنی کورد کە بە هیچ یاسا و پێوەرێکی نێونەتەوەیی ڕێگا پێدراو نییە، تورک ڕژێمی ئەردۆگان بەرامبەر بە باشووری کوردستان، بەرامبەر بە ئەو هاوڵاتیانەی کە پارچەکانی ترن لە کوردستانی لە هەرێمی کوردستان جێگایان بۆتەوە، لێمان دەدا، لێیان دەدا، شەهید دەکرێن، بریندار دەکرێن. بێدەنگی حکوومەتی عێراقی و دەسەڵاتدارانی هەرێم ڕێخۆشکەرە بۆ ئەوەی دەسەڵاتی تورک زیاتر پەلە بهاوێژێت و خاکی باشووری کوردستان داگیر بکا و. Qirkirina ekolojîk jî didome. Hevserokê Desteya Ekolojiyê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê Îbrahîm Esed li ser Konferansa Ekolojî ya meha Nîsanê ji ANF'ê re axivî. Got, Şoreşê di jiyana civakî de guhertinên cidî kirin. Şoreşa 19 Tîrmehê tenê şoreşeke siyasî nîne, di her alî de gavên girîng hatin avêtin. Îbrahîm Esed bal kişand ser êrîşên dewleta Tirk û got, Piştî dagirkirina Efrînê, Serêkaniyê û Girê Spî zerareke cidî da xwezayê jî. Komîteya Ekolojî û Akademiya Ekolojî xebatên xwe berdewam dikin. Hem dewleta Tirk hem jî hikûmeta Şamê her roj êrîşan dikin rêveberiya xwe ser. Bêguman ev êrîş pir alî ne û li her qada jiyanê jî tên kirin. Bi destê hikûmeta Şamê li herêmê gelek êrîşên cuda yên mîna narkotîkê jî berdewam dikin. Rêveberiya Xweser li hemberî van êrîşan bi hemû saziyên xwe li ber xwe dide. Weke Komîteya Ekolojiyê em jî kar dikin û ji bo me gelekî girîng e ku xwezayê ji her alî ve biparêzin. Li aliyê din rîska ku gaza siyanurê tevli çemê Firatê bûye heye. Piştî teqîna li Tirkiyeyê ev rîsk mezin bû û em rojane test û analîzan dikin. Em her sal di asta cîhanê de konferanseke ekolojiyê li dar dixin. Me piştî konferansa îsal platformeke ekolojiyê jî ava kir. Îbrahîm Esed di dawî de got, Di rewşa heyî de li nava civaka me feraseteke paqijkirin û parastina bajarê xwe heye. Ev yek bingeha stratejiya me ya demdirêj e. Ji bo vê jî akademiya me heye û karên ekolojîk li ser paradîgmaya neteweya demokratîk dimeşîne. Rêveberiya Xweser jî li ser bingeha paradîgmaya ekolojî hatiye avakirin û ji bo afirandina berpirsyarî û hesasiyeta vê yekê li nava gel kar jî dewam dike. Piştî gelek salên amadekariyê belgefîlma Jinwar hate pêşandan. Belgefîlma Jinwar a li ser gundê Jinwar li ser dika Navenda Mihemed Şêxo ya Çand û Hunerê ya bajarê Qamişlo hate pêşandan. Ji derhêneriya Komîna Fîlm a Rojava ye. Şêniyên bajarê Qamişlo niştecihên gundê Jinwar ji bo temaşekirina belgefîlma Jinwar berê xwe dan Navenda Mihemed Şêxo ya Çand û Hunerê ya li Qamişlo ku belgefîlm ji 40 deqeyê pêk tê. Berê di Festîvala Fîlmên Kurdî ya li bajarê Dusseldorf yê Almanya û li gundê Jinwar hatibû pêşandan. Kêşana belgefîlmê ji destpêka vekirina gund ve di dehê Adara 2017 de dest pê kir. Ew jî li ser hevkariya jinan ji bo avakirina yekemîn gundê jinan li Rojhilata Navîn e. Gund ji sîh malên herî malên heriyê pêk tê. Di belgefîlmê de bal li ser keda jinan ji bo jiyanê, hevkariya wan di karên rojane de, xwedîkirina pez, çandinî, çêkirina nan, çêkirina dermanan ji giyayan û perwerdekirina zarokan û hişyarkirina wan li ser tundiya li dijî jinan. hatiye kişandin. Her wiha di belgefîlm de li ser girîngiya avakirina yekemîn gundê jinan li ser asta Rojhilata Navîn û herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî tê dayîn. Li kêleka wê girîngî ji bo felsefeya jiyanê hatiye dayîn. Armanc ji avakirina gund ne cudakirina jinan ji zilaman e lê belê ji bo pêşxistina hezkirin û hevaltiya rastîn e. Belgefîlm wê li bajar û bajarokên cuda yên herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî were pêşandan. Jêr hebû. Her wiha ev hat destpêkirin. Bi dermanê destê jina derman tên çêkirin û nexweşî tên dermankirin û nerehetiyê beden û fikir Bi vî awî tê derbaskirin. Dermanên xwezayî ne. Aliyê Şoreşa Rojava ku hat temamkirin yek ji wan jî gundê jin bû, jinwar bû. Kî jin di nav de cihê xwe bigire, navê xwe li dîrokê dixe. Heta nûçeyên saet sêzdan bimînin di xweşiyê de.